Temaşevanê hêja ev dema hemû demê ya baş. Em carekî dijî bernameke din bi we re ne. Em dixwazin vê carê jî notekî wisa nîşanî we bidin. Her wekî hûn jî dibînin ev şiklê ku vir heyî hindekî belke ji bo we hindek tişt taze be jî nû be jî. Ji bo wê jî me ev çêkirine dixwazim we birê nîşan dan. Yani rastî jî demeke ku me dest bi saziyê nekir û perwerdê nekir û hindekî karê me yê cuda hebû. Lê me ev çêkir, amade kir ji bo we bidim ser. Destpêke lêxim evê. Erê, min we ra gotibû ev ev du nuqteyên heyî min we ra gotibû dubare dike. Were bîra we. Ji ber wê ji we temaşa kir carekê got hat dawiyê dîsa dubare kir hat dawiyê. Ew ji bo wê bû ev her nuqtana. Niha belkî hûn bêjin ev bi çi ye û ev bi ya çi ye. Ev bi jê re dibêjin bemol. Li ser sazê ez ê nîşanî we bidim ev kîjan perde ye. Yanî ev Si bemol dibêjinê. Pêya bi mero si bemol. Ev si ye, ev si bemol e. Her tim ev ev herf tê berî nota. Yani wextê ku berî nota ev herfa dît bizam ev si bemol e. Di ser sazê ez ê nîşan bidim ça tê derxistinê. Belkî hûn bêjin ev çi ye? Ev şiklekî bêdeng e. Dersa du du se sê çar hûn mêze bikin sedî sed hûn van tiştan wir dibînin. Ev çar çar e. Çar çar yanî çi? Yanî divê li vir heta li vir li vir heta vir yanî çar nota tê de heye. We re gotibû ev yek dane ye, yek dane ye. Çar hebê li vir wisa li vir de heye. Temaşa bikin. Eva yek, eva du du, eva sisê, eva jî çar. Yani dema ku bi heve girêdayî bin dibin nîv. Ev ege yek be, ev tişta li vir ege yek be, ev dibin nîv. Dersê du du sê çar min daye em nixwazim vir zêde bidim. Ev heştane dibêjinê ji vî şiklê heştane ne ev ê ku li vê eger vir xetek hebe dibe heştane ev bi heve girêdayî bin dibe heştane eger bi heve girêdayî nebin bîna vê ya bin dibin çardane van em dersyan dan. Niha ferqa vê û ferqa vana çi ye? Temaşa bike ev yek du du sisê çar pênc şeş heft heşt heşt nota di vir de ye. Niha ferqa vêya çi ye? Yani hûn belkî em ra bêjin ferqa viya û viya çi ye? Ez ê ser sazî nîşan bidim ev jî bêjim. Ev nota ye û lê dikeve yani destê te li têlê dikeve. Ema ev di têlê nakeve. Yani bêdeng e têlê nakeve. Yani vera çar hebin eva mêze vir tenê sisê ye ema bi vî ve dibe çar. Yani eger zemanê vana Yek saniye be zemanê vê jî yek saniye. Hindik dibêje S. Niha ez play bikim temaşa bikin hûn ji bo ku tam bizam ez basê çi dikim. Temaşa bikin dubare bikin. Temaşa bikin. Ew ciyê yani ew cî ku ev şekla heye eger hûn diqet bikin Lê nakeve, deng nayê. Temaşa bikin carekî din. Ez barim baş têgehiştinê. Yani ev şikil giranbûna wî, mezinbûna wî ew ji hema heşt e bêdeng e. Notên bi deng, notê bêdeng bi berî ji gotibû. Ev bêdeng e. Carekî dije lêxim. Temaşa bikin. Di demê pêş min xwe ji xwe gotî eva çi ye, ev tempoyî zû ye. Eşkerê nota ye, çar çar bîr nekin. Çar çar bîr nekin min kiriye çar çar. An kesê ku bixwaze piyano fêr bi dikare ew jî li vê derê piyano jî fêr bibe temaşa bike cagî lê bir mêzekin. Kesê bixwaze dikare vir dîrek ew ê jî keyboardê jî fêr bibe. Numarê wan heye keyboard. 8 7 6 5 4 3 2 2 heta 1 li vir da tê. Ji bo ji hûn bikarbin mesela li vir hûn dikarin ew ê me fêr bibin ava vir. Carek der lêxim temaşa bikin li vir e. Ne hûn ca bêjin ev nota çi ye? Ez tenê carekî tekrar bikim ji ber ku hûn dizanin ev nota çi ye. Ev li vir jî li vir jî her jî diyar dike. Ev çi ye? La ye si bemol nîşanê we bidim kîjan e? Si bemol do rê dîsa do si la. Yani ev rêzga la ye. Ez carek nîşanî we bidim. Eva rêzga min were got çi li vê derê hebe la ye. Yani vê qapaxê da. Ev rê ye. Ê vê xetê de do ye. Ev vê ser xetê hemû evê vir ne. Zekî ev û ev du dene ji xwe. Du dene ne. Si bemol. Ev do. Ev jî rê. Vana gotiye carek tişt dibêje. Ev e dersa me vê carê ev e. Carekî dijê wara lê bixem ji ber ku hûn tam guhdar bikin. Carekî din. Carekî din. So. Si do re do si la la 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 si do re do si la wisa hîn bibin. Û demeke xweş were dixwazim hêvî ku saza vê jî em lê bixin û ji we re bişînim û dem baş were dixwazim. Her bimînin kêf û xweşiyê de û serkeftin.